Belê temaşevanê hêja li nava rasta Duhokê dem baş. Em ê vê carê jî pirseke girîng bi hewlatiyên parêzgeha Duhokê ku bêguman ev e arîşeyeke li hemû Herêma Kurdistanê heye bi hez bikin. Ew jî bazirganîkirin bi berîka kirêkî û feqîr û hejarên vî welatî ye. Wek hûn dizanin zortirîn weberhênan Kurdistanê di warê xanûbera de hatiye kirin. Ber ku welatê me wêran bûbû li ser erdê. Hemû kes bê xanî û mal mabûn. Her kesekê çavê lê bû cihekî, kolkek bû peyda bît û xanîkekî biçik her çi serwet û saman heye danît, mucerel kirêçiyê necat bît ew jî êdî bîte xudan mal îtir mal ya çawa bît. Bêguman li wî demî gelek kes hatin bi navê weberanînê û dirûstkirina şiqa û vêla û heta dawiyê xelk han da ku bihên parekî baş danin ji bo ku ew dê ser hisêba vî pareyê bi wan şiqa çêkin. Li li bajarê Dûkê bêguman bi dehan ez çêm bêjim bi sedan kes ev fêla lê hatiye kirin. Çendîn defter dolar bi dehan hezar dolar danane ji ber hindê ku eve bibîte xudan şeqe, xudan xanî êdî necat bît li kirêçiyê. Lê ji wê nexweştir, ji wê nekbettir, ji wê xolîsertir ew e ku ev parê vî xelkê hate xwarin heta asa were çi yekên niştecî bûn nîne. Berî bê me di bernameyê de yekê ku niha mêvanê bernameyê dibêjî şeş defterê xwe min xewandine, dibêne min te di filan projeyê de şiqe heye. Têm çi şiqên min nîne. Yek bêjî filan îmaret tu mêrê eve ne şiqê te ye. Yanî ev yekê ji pirsgirêkên girîng e. Hewara xwe bo dadgehê dibin wek ku pêdivî ca bi wan naden. We beranînê gel û bersivan çe bû vê yekê? Ev xelke bû tûşê vê mişkîlê bûye. Manê ew berpirsê têkê ne. Dê çi kem bû vî xelkê? Ev xelke hemî perîşan e, feqîr e, hejar e. Komeka kesan, taban eve tê gotin ku komeka kesan ne kesê xwedan tecrûbe bin barê we beranînê û miqawelata heta dawiyê hatin îstîqlalkirina vê xelkê komeka firtûfêlên yasayî yek dinya pare wergirtine bûna xwedan seyarê texîr modêl fexfexê û heta dawiyê xelk jî perîşan bû heta nûke jî kirêçiye û parê wan jî fit. Em dê yên behs kirin ev şeve gelo bû bi serê ev yeke bi serê xelkî înaye. Mêvanên min jî temaşevanê hêja bû vê yekê. Bextiyar Emîn, Rêveberê Giştî yê Weberanînê li Parêzgeha Duhokê, Muşîr Reşîd, Serokê Lîjna Avadankirinê li Civata Parêzgeha Duhokê, Kawe Ebdulezîz, Serokê Rêkxirawa Parastina Mafê Bikarberan û Aborînas e jî û komeka mêvanên dijî min ê teyîn ekîd im. Dê wan jî serinca xwe bî di nava bernameyê de ku ew jî xwedan kêşe ne bêguman. Temaşevanê hêja, serinca we radikişim bi guftugokirineka têr û pir. Li ser babetê me îro dabişkirina vî babetê ku bêguman li hemî Kurdistanê ev pirsgirêke ye. Hikmê bernameyên min kirî li hemî Kurdistanê Helebçe bigire li Xaneqîn heta Zaxo ev pirsgirêke. Em ê li Duhokê dabeşkin bizanîn gelo bo ev bi serê vî xelkê hatiye. Em xêr hatine mêvanê xwe dikeyin. Kak Bextiyar ez ê ji te dest pê bikim. Bo bi serê vî xelkê hatiye ev yeke. Bo xelk tûşî vê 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 kêşê bûye. Bo parêt xelkê hatine birin di hewara xwe bo her kesekê dibet heta dadgeh jî amadeniye êk layî biket. Spas kak Hekar bi rastî ev e babeteke zor giring e û me pê xweş e we dest pê kirî. Ji ber ku li van roja me êk ji wa projê tarîçe li ser hey me kiryarê gel da kirîn û moleta wî bi rêka desteyê weberhênanî hatiye hilweşandin. Ev e êk ji wan proja bû ku li seranserî Duhokê sê proja ev arîşe heye. Êk ji wa ev heye yê dîtir hêja bû yê dî Duhok City bû. Ev em hate helwişandin yê dîcik wek çareserî yê bo hatîne dîtin pêşwext belê vî projeyî arîşê wî me dît roj bo rojê mastir lê tên û ev xelkê li vî projeyî berpirs ev xudanê mulet bo hatiye dan li astê pêdivî şol nakin û li dîv rênma cêbecê nakin û li dîv rênma serederiyê digel xelkî nakin. Sereray li destpêkê ev proje ji muleta wî li sala 2010 ê ya hatiye dan, hêjta desthilat li nikme nebûn li ji Hevlêrê muleta bo hatiye dan, di sala 2010 ê ev proje muleta bo hatiye dan. Li wî demî çirên ma nebûn ku çawa şêwazê firotinê, şêwazê kirînê digel hawlatiya û mulet hate dan, ji ber ku wekû dibêjîn tecrûbeka nîbû, her çende me ji 49 proje, 48 proje bi tenê sê proje da ev arîşeya hey, nêzîkî 15 proje bi domayî hatîne û 18 000 yekê di niştecihê Belê kak bûnê Bextiyar xelkê projeyê dijî dide. bêguman kêm û kasiyet wan hene. Em ê li projeyê temaşa van hêja nava projeyeke de bêjin Aram City zorbeya îmaretê xalî ne. Ew ê din jî yekê ji xwedanê şiqeyekê got min bi xwe şiqe çêkiriye û şiqê min henî ne asansor heye tiştek tê dayîne. Berhal em bêjîn bi awayekî giştî bû bi serê vî xelkê hatiye. Gunaha xelkî bûye an an firt û fêl xelkî hatiye kirin dê hîn çawa mafê vî xelkî bizivirînin? Ew bi xwe eger her kertekê hawlatî digel de harîkar nebit ez bînim dê tûşî zû pitir mişkîla bit. Kertê trafîkê heke hawlatî harîkar nebin berdewam dê arîşe hebin. Kertê minahiyê hawlatî Bes hawlatî harîkar pareyê nebin. day. Pareyê day û yê mutehemiz bûye ku projeyê wergirî. Ka kekar sala. 2012 destpêka sala 2012 li demê mûl desthilat bo me hatiye dan ku em mûleta bideyn berî mûlet bêne dan me çar cara fermî rojname agedariyet belav kirîn bo hawlatiyal ev rojnama fermî nehî êk 2012 careka dîl 15 yek 2012 li 17 yek 2012 li 23 yek 2012 Agedariya me kek tu rêkê bidey ez bixînim. Agedariyek ji rêveberiya giştiya weberhênanê li parêzgeha Duhokê. Agedariya ew welatiya digeyn evên divên yekên akincîbûnê ji proja bikirin. Yekê ta kincîbûnê bikirin û girêbestê îmza bikin digel ew kompaniyê ji layê me ve mulet bo weberhênanê bo tê dedan. Nabit yeke bête kirîn heta deh sedê neyête avakirin û deh sedê zêdetir nabit pêşekiyê dene kompanya. û her her girêbesteka tête kirin vê di mawê 36 heyva da kêmtir nebitin qista bidetin. Wekî dî û her girêbe girêbesta şilayê me ve neyête pesendkirin ew girêbest ya batil e û kar pê nayête kirin. Û bo her pêzanînekê daxwaz dikin ji hawlatiya seredana me bikin her kesekê bivêt yekekê bikirit da ku serûberê projeyê bizanit û pêzanînê dirist ji projeyê bizanit û em pê tagedar bîn. Ev e me çar ca belav kirî berî proje bêne dan. Sereray wê çendê me bi kîtaba fermî ya da parêzgeha Duhokê û parêzgeha Duhokê bi rêka xwe hemî dam û dezgehê di hikmetê a belav kirî û min bi xwe li dam û dezgehê di hikmetê bi depê agehdariya ve a dîtî. Û û li van li van proja de ev ev agedariya me ev belê mixabin nefirotin çawa mixabin belav kirin. Mixabin xelkî pêgîrî bi rênmayê firotinê nekiriye. Kewata xelk tometbar e li vê yekê? Xelk ne tometbar e, xelkekê çoy pêgîrî pê nekiriye, bi van rênmaya nekiriye. Yê çoy pişt me re girêbesta kirî. Girêbesta eva pişt me re hatiye kirin, pişt daîra me re ev sal û xete tê danînin ku da mafê wî neyête berzekirin. Ev arîşe jê peyda. Belê, ez ê zivirim cem te vekay Bextiyar pitir raxtikin ser vê yekê. Kak Mişîr, tu serokê Lijna Avadankirinê li civata parêzgeha Duhokê. Ev arîşe di vî xelkî ekî demiyê tatike defa jî xelkî gileyê yê dikirî li dûr vê yekê. Gelo we çi kiriye bo vî xelkê ku nûnerên xelkî ne? Belê. Zor spas bo hewamiya, spas bo vî bernameyê. Em ê dixwazin da xizmeta xelkî bikin. Hindî el encûmenî û ev lijne îstîram kirî Teqrîben carekê du cara biraderê hatîn yê du sê proja nesê nebesê projê Aram City. Ê hatî muşkileyê tên şiqeyê dikirîn dîf maweyê xilas nebûyne. Muşkileyê tên gel xudanê şerîkê. Me jî pirêkê xwe û dî selahiyatê xwe û dî yasa xwe me dî çûna kirî û em me seşûl kirî vî babetî û bi rastî jî Divêt em yanî wek encûmen em piştevanê mafê xelkê xwe ne. Ev erkê we ye. Bela me we dîvçûnê bikirî, di çarçovê dîvçûnê tu ev e. Çi bûye aşkira bûye. Hîn şiyane heta hedekê mafê vî xelkê vegerînin? Heta nûke em neşiyayne. Bo hîn neşiyane? Teb'en şûl ev arêşê mezin zî hel nabin. Çareseriyê we bi du roja çênabin. Bes arîşên mezin giring e cidî ser rastî hel bin. Me pêşniyar hebûn. Belê. Ku meselen şerîkek a dî jî bête digel mistesmirî Proje meselen wekî kak Bextiyarî îşe hindek yanî rêkê dî bihêne kirin ku ev xelke zerar me nebîtin. Ew rêka taqî kirine? Ew rêk taqî kirine? Yanî pêşniyara me yan ya min ew bû ku meselen mustesmirekî dî jî bête digel yê quwet meselen vî projeyî xilas kin. Da ev xelke ji vê Ev pêşniyara we sergir dike? Xelk hat ke pêş? Ez hêjta qeyd dîrase ye. Yani xelkî em ne cihê biryarderîn, em cihê çavdêriyê ne, em cihê harîkarîn. 2010 heta nû ke ve heft sal ser ve çûn. Yani êdî nate heft salê dijê hêjta Ev û mamosta tu rast bêjî. Bes em wek encûmen teqrîben li heyva 12 6 2014 dest be kar bûn. Bes hîn nûke berpirs in yani hîn berpirsê divê yekê ne. Em em berpirsîn bes ev Heke ev rûke bît vê saetê bît hîn dest bi kar bin hîn berpirs in. Rast bêjî cihê xwe de ye bes anî ev arêşe wisa zî vî şiklî hel nabît. Em heskeyn hel bibît ev rûke. Em heskeyn heqê kesê berze nebît. Moyne moyne hîn berpirs in û hîn heker hesken dê hel bît. Ez muteeked im hîn hesken dê hel bît. Heyê têne def me gel kak bextariya me çend cara peywendiyê dikîn çend cara seredana me ya kirî. Û em di wê hîviyê ne ku ev arîşe çareser bibît. Kak Bişîr, hîn berpirs in, hîn civata parêzgehê ne, tu serokê vê lîjneya avadankirinê hîn parlemanê vê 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 parêzgehê ne, hîn çavdêriya hemû muesesatê di vê vê parêzgehê dikin, hikûmeta meheliya vê deverê dikin. Belê rast e. Yanî tu yê dibêjî tiviya bête helkirin, henî tiviya nîne, îtiraf xelkê di vê arîşê de dijît. Mamosta wextê arîşek çê bibîtin, Belê. Divêt hel bibîtin. Sehkena pêşniyara û helûla. De. Belê. Belê kak Kawe serinca van her du barêza. Belê zor spas kak Hekar spas bê vê derfetê. Serinca min bo axfna mamosta Bextiyarî gotiye fagehdariya tiştekê baş e. Bes bi dîtina min de baştir bîtin. Heger heman agehdarî şîna wekî agehdariya xelkê bît. Rojnameyekê ku em ê kes li destê na getan xwênewar niye. Er ew ekîd e. Şîna hemî xelkê bizanîtin ku agehdarî hatiye belavkirin, renge xelkê ne xwendevan e, rojname nagihîtê, weînî ne yan jî tê nagihîtin. Ev agehdarî hatibe tewcîhkirin bo biznismena sermadera belindera. Nabîtin ev Xalid Kak Bextiyarî gotîn, proje 10 sadê çê bîşnî tu firoşî. Nabî tu pareyê wergirî heta tu tîniye def me tu eqdê tazîq kê. Nabîtin mawê destnîşankirî yê destwîrî hatiye dan ji vî demî di zêdetir tu projeyê bihêlî. Qereboya wî xelkê ev e hekir hato proje gîro bû tu dê hûkê he. Ev rênmayê tund şîna li ser xelkekî bêne sepandin, li ser belênderî û kompaniyê û weberhênerî hat bane sepandin, weberhêner otomatîkî neşiya. Yanî bi dîna te tesîla zêdetir bi weberhênerî kirine li xelkî. Ekîd, yasa jimare 4 ya sala 2006ê hemî asankarî bi weberhêneriyê dikirîn, fîsebîl tiştekê baş çêketin. Mixabinî ve ew birgat berjewendiya weberhênerî da di wê yasayê de ku ji Parlemanê Kurdistanê derketî, tenê ew hatiye cêbecêkirin, ew qazanca xelkekî da bît rengê hatiye piştguhavêtin. Di va hemî proja da ez şêm bo kak Bextiyarî îzbat kem her tiştekê di berjewendiya ya kompaniyê da bîtin, xudanê projeyê ew ê çêkirî. Meqûl nîne projeyekê wekî bo nimûne ev projeya em di nav da. Mizgefta hey, qutabxane hey, baxçê zarokayê hey, baxçê yariya parka hey, klînîka hey. Erê ev hemî kanê ne. Bo çî market û villeyeke di nav de hate çêkirin ku dîzaynî danîne. Ev yek. Min nebe bes ev proje bi tenê ye. Ya duwê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya hikûmeta xwecih, Kak Mişîr û civata parêzgehê û beledî. Kabrayek di nihalekê de li pişt girekî xaniyekê êk xurfe tecawiz çêket, hikûmet dê wî girî di welate tecawiz çêkir. Û dê xaniyê li ser herifînî jî. Dê herifînî jî. Çawa projeyê weberhênanê îmara li nîva Duhokê ev erdê belaş hikûmet bi dete vî weberhênerî Çêket bê îcaze firoşît bê îcaze. Yanî ev ewa cihê pirsyarê. Yanî yanî bû bû bi vî rengê. Bi dîtina te ev e di nava hikûmetê lobî hebûne ku yarmetiya vî kesî bidin. Ev kesa desalat li pişt bûye çi bûye? Dîtina min kesê pêstir hebûne ji hikûmeta xwe cih. Renge rêveberiya giştiya weberhênanê li parêzgeha Duhokê pê nexweş bît, cenabê Seydayê pê nexweş bît. Bes heko jor da tiştek bo hat yan hate sepandin li ser wî îhtîmal e neçar bît. Yan Heger vî rengî nebîtin ez hez kem bêjtin boçî meselen proje tête firotin û xelk yê neheqe heke xelk bikerîtin bes xudanê projeya ku difiroşît bê molet ew ê heq e. Boçî xelk wextê parey det sîçêt xelkî ne bes kes nebiştê were bira tu çawa parey ji xelkekî werdigirî ser çi Ene ve nehatiye kirin? Nehatiye kirin ew kak Bextiyar xwe dibêjtin kak Mişîr Belê kak ez hez kem ez hez kem serinca xelkî ji wergirim kî dê bo maxvê kerem ke ser kerem ke kerem ke. Belê Seyda, ez destpêkê xêra nava hemiya dikem, taybetî cenabê te. Spas. Seydo bes pisyarekî bo Seydoyê Bextiyar, eger bes bo min ragihandina xwe. Eger nêzîkî maykê bî. Bole bes bila bo min ragihandina xwe bila bo min dubare ket eve. Rojnameyê. Dê wextê me gelek çît ewî got bî. Ne bila bo min dubare ket min têbîniya serhindê heye. Em ne xelkekê sadeyî ne. Em ne xelkekê sadeyî ne. Bes ewî got ewî got. Ewî got wisa wisa. Serinca te çi ye? Wisa diyar kir ku xelkeke sade me me ragihandina diyar kirî di rojnameyê de ku xelkê her yê kirî. Bila bo bînte derê ka ka te kengî ragihandiye Seyda? Eva min bo te mêjoyê di ragihandinê û cerîdê gote. Bes ya êkê bes ya êkê. Jimara wê. Ya êkê ragihandina êkê. Rojnamewar. Ragihandina êkê bes min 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 berwara wê bi tenê divêdim. Berwara wê li nehî êk 2012. Dest xweş. Dest xweş Seyda. Ev proje kengî hatiye danan? Me kengî min bi xwe ev şiqa min e li tabeqê şeşê divêrê min pazdeh neh 2011 ya kirî. Pazdeh neh 2011. Mena wê çi ye? Te ev agahdariye. Te piştî hingê tu ragihandîn. Me yê dikirîn, şinîka te piştî hingê tu ragihandîn. Manayê ev e xeletî ji hewa ye ne ji xelkekê sade ye parê xwe havêtiye bêtin bikirîtin. Heta wisa diyar kir ku xelkekê sade ye hajê nîne û hema yê hatî parê xwe vête di vêrê ve. Û şeqê te heta nûke jî kavle li 2009 te secil kirî bû. Ev e şeş sal in me destê jê berday, me destê jê berday. Çend parê xwe te xewandiye di vêrê de? Bes bila wextê mirov fermanber bîne di hikûmetê de Bila ve mîrê xwe diyar ke şefafiyet paxvîtin, bêjî di me texsîriyê heye, nebêjî di xelkekê sade ye, em ne di sadeyî ne. Wekî Seydayê Kawe gotî û dirist gotî û destxweşiyê lê dikem, hindekê pêstir hêbîne di ser hikûmetê de. Mixabinî ve. Ma hikûmetê pêstir hene gelo? Belê. Hikûmetê hene vê rê pêstir hikûmeta. Hena nînin? Seyda Kawa bi diyar kir û hemî jî dizanin. Weberhêner nabê te te bo projeyê te temam neke, dîvçûn te bo kiriye heqê te bo hatiye xwarina ku tu dibêjî. Heke bi kurtî me vê behs kir. Seyda min 15 neh 2011 me şeqa li vêrê tescîl kirî. Ev e ev e ev e çantekî ku dokûmento ye û me min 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 24000 dolarê dayîn û min destê ji ber dê bila bo bît bila pîrozî wa bîtin. Bes bila. Ew kesê te para dê hatke hatke uqube kirin, hatke sizadan. Uquba çi halê çi rêveberê giştî weberhênanê Bila şefafiyet paxvîtin. Xelkekî nekete kenî eve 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 hemî feqîr û hejar in li vêrê. Bila bi diristahî bêjît nebêjît me agahdariyê te ragihandîn. Kakê min te agahdarî te piştî hingî bi çar heyva piştî me proje kirî me şiqa kirî piştî hingî te ev ragihandina kirî. Xelkek neye sade, xelkek neye xeşîm e belko hindekê bi hêstirê te. Serinca te geş gelê spas kî dê bû me axivît? Dê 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 me defter Seyîd Apo ji bersivê bide. Ne ne dê dê me defteke tomar ke bi evî defa. Balê. Seyda Awil bi xêr hatina te û bernameyê te dikim bû. Spaseke nêzîkî makê bî. Ez bû Seydoyê Bextiyar dibêjim. Seydoyê Bextiyar got me agadariyê dikirî. Seydoyê Bextiyar berî şeş heyva agadarî kirin kes qista ne defte şerîkê. Got qista bîne benqê. Şeş heşt heyve. Bila du sal bît, bila pênc sal bît. Baş e ew parê hatine benqê ka? Ew parê çûne benqê ka ew qist? Ey te pare bir da benqê bi qistî? Ne min tinê. Sedan kesê dekî min ê dibirîn. Dîtina te çi lê hatine? Ka ew parekî ve çûn? Henî ew pare bila muqawilekî xwar bûn, çêtir e hikûmet bixwit. Ew dîtina te hikûmetê xwarine? Hikûmetê xwarin pakê. Belê. Pare çûne destê hikûmet de careka dî dane muqawilî ve. 20 çend 50 malê li vêre xir mala şehîdan e. Ba ka? Belê. Belê spas bi serinca te Kak Bextiyar. Pisyar zêdetir bû te bûn. Agedariyê me kengî belav kiriye ev agedariye ku min gotiye wel heyvayê ki me belav kirî me li dî finder rênma belav kirî rênma li heyva 11 2011 Bes hin têra dike sê sê cara rojnameyeke de belav ke ku ew rojname li çarçovê bajarî dernakevî. Çarçovê An hevî kesek neşêt bixwînî. Bo vî bajarî bû û me agedar. Bes nagihîte destê hemî kesê. Tu zanî welatê me Kak Hekar, ez da bi te rûnkirinekê bidem da bersivê bidem paş dê Belê kerem ke. Wextê rênmal heyva 11 bû me derketîn. Rênmayê kifrûtna şiqa heta berî hîngê çi rênma nebûn. Yasayek hebû her wekî we gotî tenê êk car êk peyv tê de hat bû proje a kincî bûnê û çi rênma nebûn. Û li ser kar ser hate kirin. Wextê hikmetê pêyagedar bû ku arîşe hene ku me ew arîşe bilind kirîn. Hinda rênmal heyva 11 2011 derê xistin. Ew rên me heta li encûmenî sadir bûyîn û giheştîne me bo heyva 12. Me li heyva êk 23 êk rênmayê belav kirîn ev rênmaye ne. E neşêm rênma ji nixwe derbêxim min ew desthilat nîne rênma derbêxim û belav bikim. Seyda te wextê Rênmayê cimare du heyva sala 2011 rênma belav kirîne rênmayê Ev ê 2009 baba ewî nedît ewî halê nebî negeşt ewî li berî wext bî mafê wî dê çi lê Bibure pismam dengê te dê mafê wî çi lê Ev êk çunku me wek daîre me heq desthilat nîne ez rênma derbêxim. Rênma ku tu dizanî rênma encûmenê wezîran derdikevin da bi şêweke qanûnî bêne kirin wextê herêkî serpêçî kir da da dîv dadgehê ew dike. Ev ê tu çi tu çi bi zorofê bî kay ki dê çi key bû van. Ya duê ya duê berî du sala bû ev me careka dî agedarî li 12 heft belav kirîn meşruiyê teşxîs kirîn kes evel xir cerîda eve cerîda evrû ye. Jimare 1685 men meşru navê wê destnîşan kirî newê tarîşe heyn me gotî kes para nede te xwe Eve eve careka dîl cerîda evrû sala 2015 Wabû weberhêner jî pabendî vê yekê nedikir. Çarçovê wan muamelatê tatke kirin ev rênemaye bû tu wê rê jî da nebûn. Me me weberhêner jî agedar kirî wek huşdarî jî me yê dayînê. Bes huşdarî? Bes me agedariya hawlatiyê xwe dikir di hawlatî neyêne xapandin pişt ra wextê me wextê pişt pişt dairê ra weberhêner gelek xelkekî gelek vî xelkî ji weberhênerî bi xwe nekiriye. Yê ji xelkekê dî kirî. Miqawilin yê ji mektebê eqarata kirîn. Ez bi te tiştekî bijim ka kekar evrokeyek nikmibû. Xelkê vê dihokê ye. Li sera vî meşrûî. Got min du şiqeyê teyîn. Min gotê te çi dikiyo min tene? Got min nînin. Gotî min îtîfaq digel miqawilî kir bo eve du sal bo min ez xudanê mat'emê me bozat bire malayî beramber du şiqa. Ez ez dê çawa pê agedar bim? Belê kak kak Bextiyar. Ew êk. Kak Bextiyar eger ez pisyareka dî li vir dûr vê yekê bikim bibûre. Bes min divêt wek dezgehê ragihandinê tu dibêjî agedarî li rojnamê bes nîne. Kak Hekar. Tu wek rojnamevan, tu wek rojnamevan gelek ca hikmet dê yekî hikim ket. Dê yekî sera qezgekê hikim ket. Dê rojnamê belav ket bêj teker tu neyê dê te xiyabî hikim key. Û heke neyê cîldîf wê rojnamê heyvekê de tê îdam diket. Yan jî 20 sala hikim diket. Erê ma îdam mastran pare. An jî mamos vê gavkê fermanberek neyê te dewamê. Heyvekê dê li cerîdeyê me xwar. Eger neyê dê fasıl Kak Bextiyar, mebesta me mebesta me evî evê he got 2009 bû. Ya dîtir jî ev xelke tu zanî rewşa vêrêya çawa ye ku kak Kawe jî gotî weberhêner bû mulzemî van rênimayên xwe nekiriye. Weberhêner we çi icra we çi weberhênerek kiriye sicnê ve icraat gel kirine mafê vî xelkî lê sane. Weberhêner gelek de'we me li weberhênera kirîn û dibûyne de'we li ser weberhênera gelek vê gavkê mehkûm in weberhêner. Sicnê ve ne? Çi badekê kilayê bûne? Yê sicnê ve hindek vêca enizam mehkemê girtiye, reviye, xiyabiyan hikim kiriye, hîn şên dîvçûnekê bikin û me li bere de'wê li ser va weberhênera jî bikin. Evêt ev proje hemî mayne birêve, em ê dokûmentê hazir dikin û bo axir car dihî eve axir hûşdariye min daye va her du weberhênera li 85 heger ew parê birî ji hawlatiya wergirtî neyînin îda kene benqê û sarf nekirî ma wê heft roja da em dê pêrabûnê yasayî Belê kak Bextiyar spas kak Kawe pêrabûnê layênên peywendîdar destê we ber anînê li Dihokê û aliyên diyên peywendîdarên hikûmetê ji astê pêdivî de bûne ku mafê vî xelkî bo vegerît eger em behsê dadgehê jî bikin heta. Ji bilî lanê girêbesta û kirîn û firotin û dana pareyek carê ew tiştê hatiye dirustkirin eger em seh keynê dîtina min ji layê qualitiyê ve weberhênerî pîstirîn madde, pîstirîn keriste di va proja de dirust kirî. Hemî proje em bas van. Bi şêweyekî giştî, bi şêweyekî giştî û pişka şêrî ez dibêm. Mamosta Bextiyarî got 40 tiştek projeyê li Dihokê heyîn. Her 48 proje, 47 proje bila yekî bihiştin wekî girêbest da te dan wekî destûriya karkirinê bo hatiye dan proje wisa cêbecê kiribî. Yek proje jî nîne. Yek proje yan keskatiya kêm kirî, yan panzîxana ze kirî, yan avahî ev îmarê li vêrê sabax bûyîn yê boyax bû şinî du tabiqê tavitîne ser. Villa çû nîvekê da. Cihê cihê yê xedemata xizmetguzariyê hatiye ladan bo mebestê dî. Projeyek heger wekî xwe cêbecê bîtin bihayê wî yê giran bûyî. Bo nimûne dibêt projeyek meselen tenahî wekî xwe ye û baş e bes bihayê wî yê giran kirî. Yanî proje nîne destgîrî çawa hatiye dan wisa cêbecê kiribît. Îlla sextekarî û fêlbazî di berjewendiya ya kompaniyê de hatiye kirin. Bo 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 xudanê kompaniyê an weberhênenî ev yeke maye. Ev meseleka zetir berjewendiya takekesî ye kake. Berjewendiya ya şexsî ya weberhênerî ya kompaniyê ya biznesmenî li ser berjewendiya giştî ya zal bûy. Ev rû ke ev xelkê hemî û sedan wekî vî xelkî. îstîfade biket belam bi vî awayî? Kake kom yê bûye zehye bû kitê. Kitê ya xwe zal kirî li ser kumê. Ev yê xwe zal kirî. Yê xwe zal kirî. Sera rêvan hemî yasa û icraata. Yasa tişteke tinê kaxezeka hey, kaxeze û pê hibreke li ser hatiye nivîsîn. Yasa weberhênanê ya jimare 4 ew yasa çawa îmtiyaza dayne weberhênerî tu 10 sala şixîk û bac û risumatê gomirkî û tişta bînî tu yê lêborî. 10 sala tu zarîbê nadey. Bes di gelên dê vê tu derfet û derî va karî bo xelkek bînî. Bi sedan kompaniyê Tirk yê tatîn li vê Kurdistanê navî projeya kar kirî, çayçî û berdesk û şofêr û zêrevanê xwe jî kêînay. Ew jî kêînay. Yanî ev e bi rastî cihê daxê. Belê. Kak Mişîr. Belê belê. Kewata ev e dibêjin hêzek heye bi seraf hêza hikûmeta mehellî ya vê parêzgehê. Çawa hez ket wisa teamulê diket. Gelo bû? Kewata tewa cuda ev civat ev hemû muesesat ev hemû muwezîfe û pare bû. Ekîd li Duhokê dezgayê hikûmetê teyîn mehkemeya hey xelkek şêt bi xwe heqê xwe pirêka mehkemê wegirî. Bas bêjin xelkek heye van dezgeha meztir desteyan yên nav van proje dayî. Weberhêner in, şerîkat in, ekîd elaqatê heyên, hêz in, quwet in. Ema ji kes hikûmetê quwettir nîne. Quwetin elaqat seraf îdare Ne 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 ez kes ez nabînim kes li hikûmetê yanî an ji yasayê bilindtir ez kesê nabînim em hemî. Yanî li dûkê wisa ya kes neçê seraf icraatê. Ekîd meşakilê heyên kaka bes mirov divêt yanî çareseriya mişkîla Bi hosa hel nabîtin. Vî şiklê. Bes mişkileyê keleket bin yê zor bin serê. A a mişkilê zor bin bes mişkile vî şiklê hel nabin jî. Ê ça dê hel bin pa. A a. Eva pirêkê yasayî pirêka daîra waberhênanê rêveberiya giştî ya li Duhokê û şûlê xwe yê kirî û hemî kîtabê li dev me îcazeya hatiye helweşandin huşdariyê dayne gelek biradera li vêrê hemî tişt li dev me heyîn destê me de. Bes parêt xelkiyê çûy. Parêt xelkî jî ez bawerim Ez bawerim dê zivir neve di heqê wa Ez bawerim an dê zivir pare wa zivrîtin. Heke pare ne zivrî di heqê wa zivrîtin. Bele bele şiqê xwe girin. Bele kay mişêr ez sivîdarim kerem ken. Heke bi kurtî ji ber ku daimî şên beşdar bin. Bi xêratina te û cemaetê dikeyin. Em jî bi xêratina te dikeyin. Heke nêzîkê ma kê bî mam. Bidayetê vî meşrûî em ewilî hewara xwe digihîne vê hikûmeta me bila heqê van feqîr û cara ji van zaliman bîne der. Çunku ev meşru'e Kêşa zalim li biraya te? Zalim hikmet zanî kişkî zalim e. Ev hik ev meşru'e de vî vî miqawilî ev erdê hindê mezin de belaş de vê rabît ew miqawil firûçî bi dede êkî dî û parê feqîr û jara biçît ey şiwan ez ev ez sîh sal im şev şev dikeve roj roj dikeve şev heta min ev pare kom kirî û du defter min ê deng kirî jî min parê xwe hemiyê day were berexete şiqa min 2014 îstîlam ke Ev şniya ev heyveke sed min têve min sehese bi xwe ya çekirî hemî kavle mecarî girtîne masehet nînin yanî bo çi heqê vî miletî holê dikene ji ber çi? Tu neçû ez çi can te negotiye bo çi wer mes. Ez şeş neqla çûme îstîsmarê min li mehkemê şikayeta kirî seyda ev ne. Çi bo te hatiye kirin bersiv hebûne? Çi bo min çi bersiv nedayîne min. Belê mam gelek spas kerem ke. Gelek spas û bi xêr hatina hemiya dikem li vêre. Belê spas bo te. Taban sebaret vî xelkî em em dibêjin gelek xelkekî wasa ye heyî akademî ye û ez jî yek ji wan em master bi coğrafya beşerî ya heyî. Belê. Siyasa iqtisadî vêca îhtîmal e me hizrek hebît li ser gelek tişta. Kerem ke ge bi kurdî serinca xwe bijî Ke nisbet evê dî. Ez dibêjim mesen heker îdara parêzgehê neşêt Ça mişkîlekê çareser ket ya hosa an hindek zêdegavî bêne kirin yê pêş çav dinya û binya û xirb bizanin biçikekî an de pisyar key bizanîn. Erê. Erê tu çi dikey li wêrê tu bo îstîqala xwe nadeyî. Yanî heker. Dîn nate neşêt? Dê şêt meselen rêkê heyîn dê xwe gehîn te seraftirê ka cihê biryarê kî şike meselen ev takeke sê zextê li min diket an yanî ez dibêjim meselen ez wê gunehê dikem yanî şikeka diya tê de meselen heke îstîqala xwe nedet heke şikiyatê bilind neket heke Dil bi vî xelkî ve xirê nebît û wekî dibêjin bûyî muhîm nebît meselen proje bête kirin nehête kirin erê meselen gelek rekê diyete ez mudîrê medresekê bim ez hukmê li safekê nekem ez dê îstîqala xwe dem. Yanî bibire serinca te geş bes eva em behs keyn mesela xanûbera li Duhokê Belê. li nabeyna mustesmirî û li nabeyna hawlatî. Serinca te li dûr vê yekê vê şewê muamele kirinê serderî kirinê. Seyda nisbet muamelê. Taban min şiqeya hey li vêre. Vêca seyda tu yê li vêre em ê pisyarê ji te dikeyin. Eqid min ê hey, min hemî tişt hey. Min 2010 ya kirî, berî ka vê biryara te belav kirî. Belê. Û zor sipasiya te dikeyin. Bes meselen dîvçûna hey. Yanî kak Mişîrî amaje bi hindê de gelek sipas bûyî. Cihê biryarê en en rasta ne emîn bes em cihê dîvçûnê ne ma ne? Gelek zêde ku gavî Di xîlalê projeyê de tête kirin. Mesela. Ew ê zêde gavî kirin tu çavdêriya vê azî dikeyî çi lê hatine? Bo maye îcraat hatine kirin? Îcraat nehatine kirin, bilakis zêde gavî mastrayet lê hatîn. Bo nehatine kirin? Ev hikûmete, dadgehe, polîsa, asayîşe? Evet, mustehîl e. Mustehîl e. Heke li dîvçûn heba, ev vile dê nûkê hête xirab kirin. Belê. Ev wal nîva cihê hedîqê ava hatiye ava kirin. Cihê marketê ne cihê marketê. Belê. Seyda, hindek tiştê heyîn heqaîq in. Tu vê nuqta bidayî ne ser herfa. Wekî vê vilê ev li nîva hedîqê de hatiye avakirin û Yanî hedîqeya û vile ser hatiye çêkirin. Seyda hedîqeya min min şiqeya kirî min min meşrû'ê dîtî min muxetetê dîtî li dîv vê muxetetê Seydê Kawa pitir pê zanîn li ser vî mewzû'î ser vî projeyê heyîn yê hatîne kirin û nûke jî piştî eqd lê hatiye sehibkirin firneka hête avakirin hêşta dinge digirêdayne. Serê te geş gelek memnûn bi wextê me yekê me gelek memnûn. Kê di mavît bibore tu axivtî kerem ke. Ew ew ê he ew ê behsê. Bi xêr hatina cemaetê xirê dikin. Seyda ser ya vilê ez sayiq taksî me min şiqe jî li vêrê ya hey. Belê. Min kabira bir gotê min ev vile ya kirê. Te ji kê kiriye? Got min şerîkê ya kirê. Şerîkê. Kî ye şerîke? Kî ye? Ji kabira yekî kirî. Bila te şî neyê te kirê navê kesan. Ne navê wî bes. Bila bi navê. Me jî nevê navê. Baş e ev vile bête firotin. Eger îstîsmar ev erde daye vî weberhênenî ku bikete avahî bûçî dê hête firotin. O ava jî kir kesê dê nekirê. Ava kiriye ay hazir e jî ev li vîr. Piştî çend roja şinî hatin îstîsmar hat qifil kir gote kabira naçe bite çawa kirî. Te çawa kengî kir seyda erd bû çi erd hat ava kirin. Ev ne icraat e. Wexta erd hat ava kirin piştî icraat bête kirin bû kengî. Belê gelê spas bû te. Gelê spas bû te. Belê kak Bextiyar Kerem ke serin çi bûn bû te. Taban min pê xweş bû ke we got ba tenê ser vî projeye ez da sayîk planê wî înim û yê xitim kirî. Min got te jî bi giştî ye li Duhokê. E min nezanî wî vî projeye tenê ye. E me got xwere min got te jî ser telefonê. Sayîk planê wî projeyê ez tehedda dikem. Ez hez kem hîn hemî spêdê bêne nikim li daîrê jî da sayîk planê wî bo nîşawe bidem û yê xitim kiriye û êk ewa hîn dibêjin vile mekteba kompanyê ye ya hatiye avakirin Xwe di sayt planî de tezdiq kiriye ofîsa kompaniyê. Wextê proje jî xilas bi dê ew ku hind li wêrê bin ew ê di xizmetguzariyê dikin. Hiç hedîqe û hiç tiştek di vêrê de nehatiye avakirin. Em heke heke guherînek hat bide kirin muwafiqa daîrê di resmî hatiye kirin, muwafiqa textîtê hatiye kirin, muwafiqa belediyê hatiye kirin, muwafiqê cîngehê ya îmarê ev hemî guherîn muwafiqatê hatine kirin. Hiç guherîn nehatiye kirin. Gorî telîmata yê hatîne kirin. Gelek proje evro sitî jî me gorînê tê de kirîn. Zorbey proje wextê dikevin merhela încazê de dê bînitin gorînekê biket, dê taleb ketin, dê hikmet pê de çûnê ket, dîfrên ma yê textîtî, yê belediyê ne daîra me bi tenê ye. Daîra textîtê û belediyê pêk ve dime'nîne bi sayî plana Bes gol gol serinca kak Bextiyar dibêjin ew bo nimûne sedê 25 125 diviya proje keskatî bît. Ez da bo bo mesela bêjim bo biraderê me wê gotî min ê înay kabrayek. Wextê me ew ofîsa mektebê tê vebû heta me meşrû lexo kirî. Wextê me meşrû lexo kirî got kabrayekî mala xwe bire tê ve got min a kirî Me şerteyê tînayn û me yê derê xistî û me gotiye ev e not ne cihê ne vile ye û ev e ofîs e. Hîn bi xwe ez dibêjim yê çûyne wê ofîsê we parê di xwe didan. Wisa nebû. Ofîs e ne vile ye. Îmanê ya sayt planî de ofîs e. Dikan we behsê firnê kir. Firin cihê xwe de firin bo vî xelkiyet ya hatiye texsîskirin li wêrê. Ev e pêkhatê projey ne. Çi guherîn di vî projey de? Heke ez we bijim vî projey te ev proje dîv sayt plan ye çêdibitin de proje diye bin. Ew jî ne hedîqe ava kiriye. Îmare biçek zehf bûye ev e bes sayt plan mistehîl e bête guhartin. Seyda spas spas kay ka te serinceke bû. Bes têbînî kak Bextiyar. Ev proje nû ket tu dibînî ev e heman ew destîriya va ewilî proje bo hatiye dan proje hemî hatiye guherîn. Tasmîma yekê sayt planê yekê ev e nîne. Min ê dîtî, min ê destpêka 2002 şiqeya ji vî projeyê kiriye ev xerîta nîne. Ev dîzayne nîne. Ew ofîsa tu cenabê te dibêjte li wêrê nîne. Şiqe min a kirî li wêrê bersîngê min yê berdaye. Nûkeya bûye vile. Cihê market û dikanê li binî nexşeyê de nînin. Û bo bo zanîna te û kakekarî û hemî biradera jî micesemekê heye yê durist li ofîsê de Vile tê de nîne yanî şiqeyê danayîna cihê micesemî yê camkirî ye û destkarî nehatiye Yanî ev e zêdegaviya ser master planê. Zêdegaviye. Ya duwê destpêka vî projeyê yanî ev ev tabiqe hind li serêk nebûn. Îcaze hatiye dan kêmtir. Taxtît Îmranî ededê mala hesêb kirî û çend turmbêlên çeteyê dî. Tu nû keyvariyekê were vêrê parkînka seyara nîne. Hindek hindek turmbêlê ji derve jî. Ew gorîna kirî Taxtît Îmranî ya kirî û ya tasdîq kirî û ya xitim kirî û bo me bi kîtab resmî ya firotî. Seydayê Bextiyar Taxtît Îmranî kiriye xelet e. Ewqafê kiriye xelet e. Weberhênanê kiriye xelet e. Ew şolê di her daîreka me'niye şolê xwe. Seyda daîra me'nî gorîna kirî berjewendiya weberhênerî da. Tensîq kitabê fermî çend bêjne ev e di guhorînekê ket. Baş e Kitabê kaka kar. fermiyê teyn. Li gor pêvanên hendesî, li gor pêwîstiya projeyê. Gor rênmayê am yê textîtî yê bajêrî û ez û heke textîtê ew tiştê textîtê xitim kir mehaleyê xelet bit. Mehaleyê xelet bit çunku rênma têne Kak hekar ew tiştê weberhênan cihekê tenfîziye textîtê taswîr wergirtin û sayt plan û hemî xerayt û nexşe wergirtin. Dirist e ve ciheke îcaze dayê erd wergirt û dayê. Ev erde belaşê dayê bê beramberê dayê. Erê durist e proje bête firotin piştîngê bo yekê dî. Durist e tu îcazê wergirî piştîngê tu wî îcaza tu dibey. Bi xwe çêkey ne di berjewendiya te ye, berjewendiyê de sedê sed fayde faydeyê te dayî. Bes tu pitir faydeyê bikey, tu rabî hindek keskatiyê tu bikeye avahî. Durist e. Got firotin vî projeyê hatiye kirin hez kem heçiyê dokûmentek ne bes ne bes evêt amade bûyî. Li Duhokê xirê heçiyê dokûmentek hey kirîn û firotin hatiye kirin bo me bîne da dawê ji pêş we ve lê bikin. Seyda çend Yani ez bes wek gotin Belê ez dê mecarî dema kak Mişîr serincek bi te ye teben li gelek ewê dî li bac û zerîbê ev weberhênerê hatike bexşîn. Ji ber ku projeyekê çêket xelk mustefîd bît. Eva tê te gotin xelk ne mustefîd bûye. Gelo we çi heye, we çi alternatîf heye ji bo ku xelk mustefîd bît. Şîna kesekê bi dehan hezar kes mustefîd bin babo. Xwe ve welatê kesekê bi tenê nîne ser hesaba vî xelkê xwe re. Cihê xwe da pisyar de kak Hegar. Nisbet baca û kompanya kompanî zarîbê xwe dan bes evêt îstîsmarê yasa pê hey ku deh salat efû ne ji wê bacê. Û vê jî bi serê xelkê tîne. Min têbîniya ku diya heye ez bîjim ya giring e. Lazim e berî an wextê projeyê dene weberhênerekî an dene kompanyekê lazim e xîtab zemanek hebît, temînek hebît. Sibahî ev weberhênere Yani nîne kay kî muşî? Hesab melumatê me nîne. Ew ê dibê nîne kay kî bextê. Ya hey xîtab zamana projeyê banqa dasiniya ya hey û vê jî ya Pa bu agedar niye. Pa bu kay kî muşî ra agedar niye. Ya hazir e. Sê sedeyel dî firên ma me jê wergirtî ya li banqa dasiniya. Kewata tu bu agedar nî kay muşî yê heyê dibêjît. Ez nizanim belkî ez zanim ke xîtab zaman an temînek hebîtin weberhêner neşit çi xelet ya biket. Sê sedê ye, sê sedê gelek kême bes rênmayê pê derketîn sê sedê. A sê sedê nizbe a kême. Belê gelê spas kerim ke. Sê du kesê dî mafê te bavin tikaye. Kadê kira Teşekkür xêrat nava dikem. Spas bute. Seyday kerem kir gotî kesê Kesê nefirûtiye. Em pêr çûne îstîsmarê. Biraderekî şiqeya heye li vir e, heşt cara şiqa wî hatiye firotin. Heşt cara. Bê ku ev zanît an zanîye? Bê ku ev zanît. Heşt cara hatiye firotin şiqa wî. Oho. Heşt cara. Û muşkîla me vê gavê ne ofîs e an vile yan ew e. Muşkîla me proje ve heft sala yê rastiya ye. Parê me ve heft sala yê berze ye. Par em ji kê wergirîn? Û kerem kir û gotî em Temînê jê wergirîn. Ka parê temînê? 8 milyon dolar yê hatiye xwarin ji vî projeyê. Parê dî kanê ye? Belê, belê spas bo te. Spas. Spas bo te kêdî Mavît. Rab xêr hatna hemî Spas xal. Bi nisbet Seyday Bextiyar gotî hinde ca em rastîn qusta. Ez xwe şiqa wextê hatî axir êk got em yê texîr bûne werin qistet xwe bidin. Erê. Em dê tesîlata bo exînê. Erê. Berê ez bidem em çoyne istithmarê. Me yê gotê babo hal û mesele ve di bo me tesîlata xînê got me çi eleqe pive nîne. Ew dînarek ji we bistînin, deh defterek ji we bistînin. Tu çi beyenî kê? Istithmarê. Kî ji beşî? Ez û Seyda Kawa em çûn û ez û. Seyda Kawa gel te hatiye? Çend tu hatî tu yê hatiye nikî min? Belê ez ê hatî me. Em ê hatine defte. Em ê Me çi gotî? We got me çi eleqe pê veyne. Xudanê şerîkê. Xudanê şerîkê. Bû pêlîtin me eleqe pê veyne. Bû nehêt her me eleqe pê veyne. Tamam. Me got bes tu dê parêt xwe çi îdia key benqê. Tu nade efî. Ne behsê benqê nekirîne. Ew qista ew qista bû benqê. Çunku ev lafîte berî teqrîben du sal û nîva ev lafîte projeyê ve û psîkê jî ve. Tu baş bixîne ka kekare ez hez kem Ev ev dergehê projey vebû. Ev ev lafîte. Berî du sala û heta vigav kê jî kiya pê ve ev rûmeyka diya lê dayî ku xelk bêt miraciê biket. Kes para nede te çi kesa vî projey îla bidan te benqêl hesabê. Ev ev sîkê jî vebû nik parkê Ehmedê Xanî û ji bilî mel rojnama jî îna bû xwarê ev e hemî rojname ne carekê û çend tu hatî pawe çawa bû min tesdîq kir. Heve çawa bû min tesdîq kir ya madem min hesabê xwe nedane benqê. Me We çawa tesdîq kiriye? Te tesdîq kiriye. Hesab tiştekê diye. Ê evvel dîf hesabê em hatine wêrê we gote hal û mesele ve we tesdîq kirî dîf elesas em para bideyne şerîkê. Ne. Ne eqd eqd Baş e heke we tesdîq nekir ba bila we got ba ka wereqa benqê bîne. Te kengî kiriye? Min 2010 ya kirî. 15 me. Te eqdê xwe îna nik me te got. Min eqdêt îna evet mewcûd in. Eqdet mewcûd in def min. Tesdîqa we mewcûd e def min. Serenca te geşt dawî êkeke rabît kerim ke. Bes kurtî. Xêratina hemiyat ke. Belê spas. Destpêkê me şiqe sala 2011 me secil kirî. Heta anuke şeş defterê dolarî yê ji me wergirtîn û çi esas nîne. Tu zanî li tîre pa. Destpêkê gote min şiqate eve ye. Erê. Çend sê çar sal pê veçû me qeset xwe berdewam bûn ser min gote mühendisekî ka were şiqa min nîşan bide. Got bira şiqate ew nîne. Pa çi ye? Wala xita bedil bûy şiqate ji te erd e. Yanî dinyayê de ev ev heye eve nîne. Û wekî dijî van camêra ev camêre sîn û cîm nîne li vêre. Di çi bû me ken? Yanî helekî bi me bibînin. Helekî bêjin hani êkî bit eqet êkî bi nizam çi û çi Gelek spas elan û nizam çi nîne. Hela dîma êkî bêjin me an hîn xilas proje an hîn xilas yan jî Kak Bextiyar tu li hecmê desalata te li vêrê bêguman yê bilindtir jî yê tên hikûmet tey wezaretê tey yekê dibêjî hez cara kirîn û firotinê ev ê dibê şeqê min ez nizam kalkîrê here û qesê tu qirrit day. Ez Dê çi key bû mafê van? Ez ez nizanim hej cara hinde haletê teyn du cara yê hatîne firotin çend haletek bes Ekî hej cara Tamam. Tamam. Tamam kakî Bextiyar. Ez Dawî dawî serinca te bû van. Me Heke bi kurtî. Piştî me helwişandî yanî piştî me pê em bê umêd bûyn ku eve pêgîriyê pê bikin û iltîzamê pê bikin em neçar bûyn Bi çend deqekên me ekes Helwişandin helwişandin ya derketî û me înzara dayê. Me vê gavkê daxwazgeş hemî hawlatiya kirî û me agedariyeka belav kirî û hez kem eve jî careka dî piştî çend heyvê dî hindek neyên bêjin em pê agedar nebûyn. Me lafî me li cerîdayê naxwar me lafîteka li projeyê da yêka li bazarî û eve li televizyonê jî me got. Heçkê pare dayn li vî projeyê wesil heyn eqid hey bîn te daêra me îstîmareke em dê va vartinekê keyn bo ma wê heyvekê. Heta şeşî şeş e. Eve dê diyar bitin. Piştî hîngê dê diyar bit çend pare hatike xerckirin, çend maye. Ew bi meblexê may wek de'weş pêşwe ve em dê li xudanê meşrûî keyn. Kî bit xudanê meşrûî? Her du kompanî ne. Kompaniya Şevîne û kompaniya Umbîye. Belê kay Bextiyar spas. Dawî serinca te wextê min her nemaye. Pêşniyarek me ya hey em deyne hikmetê Êkê dî bêt imtiyazeka dî bidenê, îzafeka dî bidenê da pa heqê xelkekî berze ne. Erê an ne, girintiya heye mafê vî xelkî ne berze nebît? Girintiya heye û hikmet dê her çareseriyekê bû Belê, belê spas bi te. Spas bi te kay Kawe. Ez hez kem yanî. Ew ê dibêtî me telîmatê belav kirî, dê xelkî nexane çi bikin. Ew ê dibêt hemî telîma me lafîteyê Bo bo rênmaya bo rênmaya em ez şehdê dem lafîteya derê projeyê ve heyt agehdarî hatiye kirin. Tewîya xelkê hatiye kirin yê çûy seredanê biketiye hatiye gotin. Bes reya min ez ê tekîd kem eve kafî ne vêt pitir fişar li ser xudanê projeyê ba. Nehêla ba ew va pêngava pavêtin berî ku Bes eve erkê we jî nîne wekû kesên aborî nas, kesên akademî. Erkê me gelek tewîya me ya kirî û gelek cara seredana şexsî ya rêveberê giştî me ya kirî, gelek cara ser vî babetî axiftîn. Hindî em şayên me ya kirî, bes gel hindê jî ser pêçê hatine kirin. Ez hez kem tinê foks li ser vî projeyê nebîtin. Ne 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 li ser vî projeyê em behsê koma proja dikin li dûr. Ez pisyarê ji Seydayê Bextiyar kem Seydayê Mişîr. Eke bi kurtî. Kurtî. Projeyê şiqê tawarî xelk tê ve bo xirab kirin û kirê heykel. Projeyê Mutehîde. Çi lê hatin. Projeyê City Star evê Doktor Rojdî caran xelkekê pareyê dayê çi lê hat. Projeyê Hêja City çi lê hat. Projeyê Duhok City çi lê hat. Xwezî demê me heba me bersiva xwe re wergirtba. Projeyê Kayar City qonaxek çêbû qonaxê gihîşte heykele û Dîzaynekê Belê belê spas kay spas kay kawa kay ki mişik dawî serinca te. Xaleka giring hay kay kekara. Zor kurtî min wext nemaye. Zor bi kurtî. Proje proje war city. Hemiya bû bêjim çilê hatîne. Belê belê belê. Jî pê agedar bi. Min pê baş e bas wext nîne kay kay kawa. Bes xaleka hay. Ez bes te bêjim ka kawa çilê hatîne. Aslan proje Şiqê tawarê me çi peywendî pê veyne projeke tabiî serokatiya bajêrvaniya Duhokê. Ya êkê ya City Star yê Doktor Rişdî 491 in biryara şencumenî bala pê derçû û me hemî karê kirî û me yê firê kiriye wêrê ka dê ew çi biryarê li ser be. Proje hêja City berdewam şolê ser tê te kirin me yê îhaleyekê dî kirî û xelk vêgavkê qonaxê dumayê ne çar îmaret Kak kak Bextiyar ez hez dikim heqê kay mişîrî nexwin heqê kay mişîrî nexwin kay mişîr tu çi dibêjî bo vê yekê? Şenînin yê şolê tê da tê te kirin. Ev xelke ev xelke cara kadê wisa wisa bi hezret behsê meşakilê dixwe û behsê behsê wî pa ew ev ev evê evê mamê me yê bi temel vêrê nema hemî jiyana xwe bo şeqeke ew jî nîvero çû nav da. Belê. Di çi di çi kem bû xelkê? Kak heka ewilî min gote cenabê te û biradera jî lazim e çareseriyek hebît ya ca cezriya baş. Wekî kak Bextiyarî îşare pê de nûke gotî projeyê hêja sitî dav xwendinde weberhênerê dî û necahetî no wê şûlekê baş dikin. Lazim e vêrê jî bi hêngaveka wisa pavêjin û ez bawer im heqê wa jî berze nabît. Yanî ez bawer im an Ev ye malê hikûmeta hey û de û ah. Ev dibêjî her bê emel rabû çû. Wî Xwedê ma Belê. Belê. Kewata kewata temaşevanê hêja eva min serinç dadî ev xelke kêşên wan sinûrê vê parêzgehê ew ê dibê umêd bû ku îdara vê parêzgehê kêşên wan çareser ket belku dibêjin hêzek ji vê hêzê meztir e. Kewata sîvîdar im serinca vê xelkê bo aliyên peywendîdar serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ew cîhetên ku fi'len dikarin bi yek bi yek nivîsîn hemî kêşan çareser bikin ji ber ku ev e mafê vî xelkê ev xelkê gemû feqîr û perîşan e hemû kirêkar e bêguman gelek gelek bi karekê zehmet heta parê destkeftiye. Serinca desteya weberhênanê hebû, serinca kesên akadîmî hebûn ya civata parêzgehê jî hebû ew jî bi hesret in. Ev pirsgirêke bêne çareserkirin bêguman bargiraniye bi wan jî ke mafê vî xelkê careke di bi zivrî te ve. Ez hîvîdar im serinca vî xelkî gehiştibît bes gehiştibît bes axiftin nebî ji ber ku xelk bêjîtin êdî bes axiftin em bê umêd bûnye. Hîvîdar im umêdek bo vî xelkê bi zivrî te ve ji ber ku ev xelkê misteheqê jiyaneke serfiraz e nek mafê bi dehan hezar kesa kesek tinê bi xwe pêş çavê xelkî keyfa keyfa xwe yariya û û tepal xwarê vî xelkî bidin. Ez hîvîdar im serenc bi awayekî giştî gehişt bin gelê spas bo heta nûke temaşevanên me bûn û gelê spas bo mêvanên me jî.